Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja bi rûmet li her cih û devera ku lê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa li pêşberî we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser hevpeymana civakî ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê rawestin. Gelo hevpeymana civakî wek têgeh tê çi wateyê? Cara yekemîn di herikandina dîrokê de kengî derketiye? Ji hêla kê ve derketiye? Armanc ji hevpeymana civakî ya yekem çi bû? Her wiha hevpeymana civakî ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê cara yekem kengî derketiye? Û îsal tedî di vê demê de wek wîn dizanin ev hevpeymana civakî ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê derketiye, gelo navaroka wê çi ye? Çawa li aliyê hem aliyê civakî, hem aliyê leşkerî, hem aliyê siyasî yê tevahî Sûriyê lê meyze dikin? Nêrîna wan ji bo dawîkirina aloziya li Sûriyê û çareserkirina vê pirsgirêkê çi ye? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî Hevpeymana Civakî ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê em ê îro di xeleka xwe de ji bernameya we ya Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin û bi temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê berê ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe ve bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvana me yekem Birêz Muşîra Mile Reşîd, Hevseroka Meclîsa Gelan a Demokratîk li Şehbayê Birêz Muşîra wîn bi xêr hatine. Her wiha em bi xêrhatina mêvanê xwe yê duyemîn Birêz Îmad Dawûd ew jî Hevserokê Meclîsa Gelan a Demokratîk li Şehbayê Birêz Îmad hûn jî bi xêr hatine. Em ê diyaloga xwe ji gel Mamoste Îmad de dest pê bikin. Mamoste Îmad niha wek tê zanîn di vê demên dawî de wîn jî tevlî bîn yanî hem tu û hem jî birêz Muşîre tevlî komxebata ku ji bo ragihandina hevpeymana civakî ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê di vê demên dawî de wîn jî tevlî bînê û gelek wek dibê nûnerên ku herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê tevayî tevlî bînê. Mirov eger bixwaze beriya ku em têkevin Hevpeymana Civakî ya dawî ya Herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê, Hevpeymana Civakî wek têgeh tê çi wateyê, cara yekemîn di herikandina dîrokê de kengî derketiye, ji hêla kê ve derketiye, armanc ji Hevpeymana Civakî çi ye? Kerem bikin. Em xêrhatina we dikin û hemû mîvanî we û temaşevanî we giştî de. Saxbê. Destpêkê de dema em nirxandinekî çê bikin ji bo hevpeymana civakî de em dîrokê de digirin dest. Esas de hin feylesûf û hin uleme dema nirxandin ser esasî çawa dewlet ava bû û esasî dewlet çawa ava bûye. Bes em nirxandinê wî de çawa malbat ava bûye, çawa eşîre ava bûye û qebîle ava bûye Wa demê de nirxandinekî rast çêdibe. Wa demê seroketî nirxandin wî de esas wek komînelî ji malbat dest pê kir heya eşîre qebîle û derbasa heya rojê hîro çêdibe. Ji kalan de ne rast e. Niha dema em nirxandinekî çêdikin gor feylesûfin hene, gor ulemeî hene, hin nazariyet derketin ji bo avakirinê dewlet çawa ava biye. Hin dibêjin meselen nazariyet el-quwê yanî bi hêz hin eşîre êrişê eşîre din kirine, ser wana musayter kirine, coxrafî wana gî musayter kirine, ketine bin bandorî wana, hêzî wana mezin biye, bûne wek dewletekî Newatekî ji bo dewletekê ava bîye. Belê, desthilatdarî bi dest xwe bane. Desthilatdarî çêbîye. Hin nazariye hene dibêjin esas da ji malbat dest pê kiriye, malbat mezin bîye, bîye eşîre, ji eşîre bîye qebîle, qebîle. Pir qebîle çêbîye, gund ava bîye, ji gund derketî bîye bajar, bajar bîye dewletekî ser vê esasî de tîn. Nezerî din hene dibêjin dîrok de tetewir çêbîye û hemû mecalata çêbîne. Mesela aborî de xerîxistin kiriye, mezin bîye, bîye wek dewletek, dînî de wek eqîde, eqîdê dewletî de Ava bîye hin dewlet çêbîye. Nezarî herî dawî derketî nezarî eqd îctîmaî de. Ew hevpeymana civakî de. Dest pê kiriye teqrîben 1600 de heya 1700, 1800 de wa demê pir nîqaş ser wî çêbîye. Pir feylesûf derketin. Yek jê Thomas Hobbes nîqaş kir dema di nirxandinî xwe de dibêje civakê destpêkê de ê xwezayî fewda ciyan dikir, dixwest derbase medeniyetê bê, wek eqd îctîmaî tê de ava kir. Ew eqd îctîmaî çi ye? Hemû însanên nav civakê de tenazulê mafê xwe kirin ji bo sîstemekî ava bê. Ev sîstema ew civaka têke rêxistinekî wek edalet û misawa navber wî de çêbibe. Yanî di bin wê navê de ku da ku civakê bi rêxistin bike. Civakekî bi rêxistinekî çêbike wek li gorî berjewendiyên wan. Berjewendî dewlet ava dibe vê derkê de. John Locke dibêje na ew ne rast e, civakê xwezayî de edalet hebû, misawa hebû, wekhevî hebû. Bes dixwast derbase parastinî xwe bike. Hin êrîş derva dihate ser wî, dixwast parastinî xwe çêbike. Ser vî esasî de wek hevpeymanekî nav xwe de çêkir, hemû însanên ev gilana de ciyan dike, tenazul mafê xwe ji bo sîstemekê ava bibe, ew sîstema digotin hukum muqeyyed de. Yani çi ye? Ew îdarî wê derkê de ew civaka birê dibe, bilmuqabil nabe teedî ser mafî însanî wê derkê de çêbibe. Bes teedî çêbibe ew civakî wê derkê kanin guhartinekî wî çêbikin. Ew John Locke çêkir. Ê dawî Jean Jacques Rousseau ev peymana civakî dawî nirxand. Got, Însanên xwezayî de civak pir pêşketî bû, azadî tê de hebû, wekhevî tê de hebû, bi rehetî jiyan dikir, edalet jiyan dikir. Heya dema fikrî milkiyê ava bûye. Milkî, mulkiyetê taybet ava bûye. Wa demê însan pêş ket, îxtîraetin çêbûn. Ew îxtîraeta hîşt munafese çêbê, wek re'smeliyet ava bû. Wa demê tenaqudî pir çêbû, şer re bû çêbibê. Giştna ew merhela, ew merhela hîşt ew civaka giştî manî encamî şer û ew pir civak temen da, dixwest ew kêm bike, ew ev peymana civakî nav xwe de çêkir û derbasa sîstemekî sivîl çêbû. Wa demê digotin ew jî digot ew hukmî derkanê ava bîye, hukmekî muqeyed bû, ne mutleq bû. Beynema Thomas Hobbes digot hukmekî mutleq e. Yani bî mane ji malbatê de ava dibe, ji bav ava dibe, kanê hemû tişt bi civakî xwe de çêbike. Niha em çi fehm dikin jê? Em fehm dikin tiştekî jê ino hemû nazariyetî hatine dema civakbûn çêdibe bi nêrînî hemû şexsa wê derkê de dihate erêkirin. Yanî her yek ji bo mafê xwe de hinekî tenazul dikir ji bo sîstemî giştî ava bibe. Niha em sîstemî niha de em ciyan dikine, sîstemî dewletê niha em ciyan dikine, hemû milet, hemû pêkhatiya, hemû nêrînî insana berçav neyê girtin. Ji bo wî niha Sûrî de meselen niha Ev teqînî Sûrî 2001 çêbû, sebebî wî çi ye? Sebeb no hemû pêkhatî, erê, hemû pêkhatî giştî wê de sîstemî dewletê ciyan dikir, bê nêrînî wî de, bê erêkirinî wî de, mafî wî tineyî bibû, nikanibû nêrînî xwe bida ji bo sîstemê avakirin, parastinî mafî xwe tune bû. Xaseten wek pêkhatî, wek Kurd, wek Siryan, wek Ermen, wek Hin erebin sunnî yanî gişte merhelekî ew sîstema hîşt îdare bi hin pîkatiya de were girtin. Belê belê baş e. Mamosteyê me te dê wîn wek ji we nas kiriye yanî hevpeymana civakî ya ku we nû jî saz kiriye wek te dî hin zanyarên din jî hene feylesofên din jî hene ew jî vedigerin xwezayî ema hinek jî dibêjin di dema Civaka kulan de ew civakî di wek dibê bê rêxistin jiyan dikirin. Fewdal bî em niha werin em wek dibê eqdekî çêkin eqdekî îctîmaî da ku ev pirsgirêka lawaz bibin. Niha wek demekî destpêk ji Jean Jacques Rousseau de dest pê dike lê wek we gotî te dî zanyarên din wek John Locke wek feylesofên din we qalê kirine. Yanî ji kengî de wîn esas digirin wek cara yekemîn derketiye lê hîn di dema kilan de wîn wê nav lê dikin hevpeymana civakî. Niha wek resmiyet û peyv û pirtûka dihata nivîsandin dema ew feylesofî derketine yanî dema Thomas Hobbes û John Locke û Jean Jacques Rousseau wa demê de nivîsandine. Bes esasî bingehî wî de civakê xwezayî de derbas bûye, kalan de derbas bûye, eşîrê de derbas bûye. Eşîre heya niha wek hevpeyman erê hevpeymana civakî de ciyan dike wek eşîre. Însanî sîstemê eşîrê qebûl nake jî derdikeve. Erê û kesekî wî îtîrad nake ji sîstemê eşîrî xwe derkeve. Ev esasî nêrînî hevpeymana civakî ê me de ji destpêkê ciyanê xwezayî de me nirxandiye heya em gihîştine va merhelî de. Belê. Yanî mirov dikare bêje di dema ku însan xwe nas dike, derdora xwe nas dike, mane dide tevahî derdora xwe wê demê de Lihevkirinek çêdibe lê ema wê demê nav lê nekiribîn hevpeymana civakî. Wek dibê senedek hebî, bingehek hebî da ku li ser wê bi hev re jiyan bikin. Erê rast e. Yanî esasî hevpeymana civakî çi ye? Jiyanê bi hevtir re, Jiyaneke hevbeş. Jiyaneke hevbeş be û îradeyê giştî be. Ne ferd be ser însana giştî de. Belê. Yanî îradî xwe tu dikevî ev ev sîstemî de Ciyan dikî. Sewan sîstemekî gelan e, malbatî ye, sîstemekî Eşîrtî ye. Dibêjin niha em pir ew dikin, neqabet hene, îtîhadet hene, mesela ew tişta giştî îradî xwe tu têkevî wek konfederalîkî tu ciyan dikî. Yanî her qadekî ciyanê de îstiqlalî wî heye bes nabe Tenî xwe ciyan bike. Bi hevdî re wê girê dide û wek giştî de Tu lê dinêrî kenî canekî tenê ciyan dike ye. Wek canekî ema her beşekî wî xwezayî wî heye. Yanî mirov dikare bêjî gelek şane komî hevdi bîne wek dibê tevnik çêkirine, nesîcik çêkirine, dikarin bi hev re jiyan bikin. Belê baş e. Em ê werin gel birêz Mûşêre. Birêz Mûşêre niha birêz Îmad yanî qala dîrokî ya hevpeymana civakî jî kir lê ema Wek demê te dî tiştê niha heyî ku em nas dikin, dema dewlet çêdibe piranî tên naskirin, dibê dîrok jî ji wê derê de diherike. Lê ema birêz Îmad jî da xuyakirin, dema însan cara yekemîn qilanê çêdike, bêguman li ser hevpeymaneke civakî tê gel hev di, dikare bi hev re jiyan bike, jiyaneke hevbeş bimeşîne. Niha em werin taybet ser hevpeymana civakî ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Tedî wîn jî wek nûnerên Efrîn û Şehbayê li wê derê beşdar bîn. Niha Hevpeymana Civakî ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê. Beriya ku bibe Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê cara yekemîn kengî Hevpeymana Civakî dest pê kir, di kengî de wek divê guhertin û rastî guhertin û veguhertina hat û ya niha em ê werin ser ya dawî jî navaroka wê çi ye? Kerem bikin. Belê. Silav û rêz ji hemû temaşvanên hêja re. û ji ekîpa we re saxbê û em pêrûz dikin bi rastî ev mizgîniya azadiyê ye ev peymana civakî ji hemû gelê Bakur Rojhilatî Sûriyê re û ji hemû gelên ku aştîxwaz û serî hildane ji bo azadiya xwe û bi taybet jî em li malbetên xwe û şehîdan em pêrûz dikin û ji vir heyanî Îmraliyê jî hir û projeya wî Î dibê rastîk li ser erdê jî hêdî hêdî pêk tê jî. Em li Rêber Apo em pêrûz û mibarek dikin, em berxwedana wî pêrûz dikin, silav dikin di hindir Îmraliyê de. Bi rastî jî heger ku tu vegerê dîrokê jî, peyman bi xwe tiştekî ne nivîskî ye, tiştekî ku lihevkirina di navbera civakê de ye. Belkim we jî hûnî ziman. Pîvanên exlaqî ne. Pîvanên exlaqî ne zêdetirî nivîskî. Belkim em dibêjin exlaq esas e di nav şoreşa me de, di nav têgehên ku tên ziman de, di nav parezlemeyên Rêber Apo ku nivîsandin jî belkim bendên yekemîn, pelkên yekemîn jî jê ew ne. Ji ber ku ji dîrokê de ew peymana ku însana ku tê de li hev kiriye û gihiştine gel hev de û heya vê kêliyê jî belkim şera kaptalîzmê jî li hemberî wê ye lê ji ber ku exlaqa civakê heye Ji ber wê jî nikanî ku bi ser keve û her ku zeîf dimîne jî, her ku ber xwe dide jî li hember wê di hundir Rojhilata Navîn bi giştî de jî lê nikanê derbas bibe bi wisa rehetî ji ber ku exlaqekî civakî heye. Exlaqa civakî bi rastî hemû destûrên û zagonên. Dinyayê bi giştî jî binpêk dikin, lawaz jî dixînin. Ji ber wê jî em nikarin bên exlaq nemaye ema lawaz ketiye. Di dinyayê bi giştî de jî her ku ew jî dixwazin ku ew şerê taybet ku dimeşê hemû tiştên ku dimeşê dixwazin ku wê exlaqê zeîf bikin. Cara yekem dema ku însan ber vî însanetê xwe çûye, dema ku însan bûye civak jî di wê demê de esil de peyman hatine çêkirin. Heya vê kêliyê jî ev rêzdariya ku di navbera mirovan de, di navbera ferd de wek ku tê ziman di hundir peymanê de, ev bi giştî ji wê demê de ku dest pê bûye. Ew qewaîdin dînandine, qewaîdin civakî ne, dabtikî ji bo ku di nav civakê de çêbike, ji bo ku civak nekeve kêmasiya. Dema ku ket kêmasiya jî gor wê peymanê ku di navbera civakê de hatî çêkirin jî hesab xwestin li ser wê esasê dihat çêkirin. Carekî din di hundir şoreşa me de ji ber ku em lîkolînvanên heqîqetê ne, ji ber ku em me dîrok nirxandiye bi pêşengtiya Rêber Apo, mamosteyê me yê mezin, ji ber ku dîrok jî ji me re şîrove kiriye, di hundir dîrokê de tu vedigerê Exlaq jî esas e ji ber wê me peymanekî civakî dema ku Meclisa Xerbî Kurdistan hat avakirin cara yekem di wê demê de esilde peymana me hat derxistin. Ew 2012 bî. Weke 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 reşnivîsa wê ji 2012 de û di nav hundir Meclisa Xerbî Kurdistan de hat erêkirin li hemû kantonan jî wê demê sê kanton bîn li ser asta Rojavayî Kurdistanê pêşkêş bî ji her kesî re her kesî jî erê kir li ser. Lê cara yekem weke Rêveberiya Xweser dema ku hatî îlankirin 2014 wê demê de ev peymana civakî di wê demê de cara yekem li ser wê hat erêkirin. Belkim ev cara dudiyê û sisiyê jî di nav vê şoreşa me de ku ji destpêka em bên 2011 de ku me ji dest bi şoreşa xwe kirî û heya vê kêlê jî şoreşa me ji rastiya xwe jî bi der neket, heya vê kêlê jî bi kêmasiyên heyî, bi serkeftin û destkeftiyê heyî jî Ber xwe dide jî ji ber ku projakî me hebî, ji ber ku sîstemekî me hebî, ji ber ku nirxa civakê me esas girt. Îrada civakê me esas girt. Dema ku tu îrada civakê tu esas bigirê di wê demê de tabî tu hêz nikarin li hemberî te bi derkevin. Belkim pir mînak jî seroketi dayî jî di dîrokê de çawa ku yekîtiya gelan hatî çêkirin, çawa ku li hember împaratoriyên herî mezin jî bi ser ketine jî ew jî encama yekîtiya gelan e. Îrada gelan ji her tiştî jî mekintir e. Ew peyman Nîşana îrada vê gelî ye, sîstemekî çêdike, dabtikî çêdike. Cara siyemîn e berkim ji 2014, carekî din 2018 û 2023 hêdî hêdî em ber vê 24 derin, carekî din ev peyman li ser wê tê erêkirin. Ew jî wek projeyekî me ye. Weke projeyekî ji bo Sûriyê bi giştî ye. Ji bo Rojhilata Navîn bi giştî ye. Berkim heger ku em vegerin jî, em hinkî em vegerin ser milên siyasî jî em bigirin dest. Ji ber ku ev rewşa siyasî û ezmaya siyasî guheyî Li di Rojhilata Navîn bi giştî de êşt ku ev şoreşa me jî bi pêş keve û û ev hêza me yî ku heyî jî ji ber ku em xwedî îdeolojî û felsefe ne, em xwedî peymanekî civakî bîn jî û bi îrada vê gelî jî ji ber ku îdaretên mehelî her ku ji me re esas bîn. Ji 2012 heger tu vegerê berî ku xweserî were îlankirin mecalisên mehelî hatin avakirin. Îrada gel esas bî tev dem bî wê demê. Belkim niha jî ew nîqaş me kir. Niha carekî din ew dubare dibe, ew sîstem carekî din xwe vedigerîne û jiyankirina wê sîstemê li ser vê esasê ev hat avakirin. Ji ber wê jî hir û pirsgirêkê ku derketî di hundir Rojhilata Navîn de bi taybet jî du pirsgirêk in wek dibê odaline jî li Eqd el Ke'de jê re dibêjin jî yek jê pirsgirêka Fîlastînî ye yek jî pirsgirêka Kurda ye. Her du qediya aliq in di hundir Rojhilata Navîn de. Berkem yan jî dema ku tu tu Îsraîlî pirsgirêka di hundir Xezze de ku pêş ketî ev şerê ku pir dîjwar ku li wir pêş ketî tu wê pirsgirêkê tu bigirê dest em dibêjin îşte teasub dînî û teasub qewmecî li derê pêş ketî esil de di Rojhilata Navîn giştî de jî ev e. Ema em bêjin em li dijî wê ne tenê weke gotin jî têrê nake lê çareseriyê wê çi ye sîstema demokratîk e ew ê bibe bersîfik ew ê bibe mizgîniyekî ji bo hemû gelan Dibê ku her kes jî wê esas bigire. Hiro em dibînin jî berkim dema ku peyman jî hat avakirin mebadiên wê yên esasî jî bêlin e û diyar in e jî ku çawa ku yekîtiya hemû gelên li ser axê Sûriyê bi giştî jî esas tê girtin. Di milekî din de hiro ev kongraya Mesedê dîreken li piştî wê hat li darxistin. Bi rastî ev giştî nimûne ne ji bo çareseriyê bersîfik e ji her kesî re ji bo çareseriyê ji bo ku her kes vê peymanê jî ku esas bigire. Ji ber wê jî ev peyman dema ku vê carê jî ku hat çi dibêjin wek tedîlata ku tê de hatî çêkirin belkim du sala zêdetir ev lijnayekî berfere li ser wê mîsaqê û peymanê jî sekiniya. Ema berî ku wê jî ez dibêjim belkim heval jî pir nazariyet gotin û pir felesîfê ku gotin belkim heger ku tu vedigerê Dîroka desthilatdariyê dibe peymana civakî cara yekem. Dibe dema felesîfê ku hatine hatî avakirin. Dibe cara yekem Eflaton behsê kiriye meselen. Piştî wê Jack Jack behsê kiriye yan John John Jack Rousseau behsê kiriye, Thomas behsê kiriye û her wiha. Ema bîne encamê nîqaşên wan hena ber vî lîberalîzmê biriye, ferdiyet bi pêş xistiye. Herekî li gorî xwe wek dibê saz kiriye. Belê. Hina meselen êştî ku meselen şoreşa di hundir Fransa de esil de encama lîkolîna wan bû jî. Êşt ku şoreşekî pir mezin jî bi pêş keve. Yanê hin tiştin îcabiyatê wê jî hebû lê ewqasa selbiyatê wê jî hebû lê her ku kapîtalîzmê dîrok gora xwe jî nirxandiye ji ber ku eqda civakî ya esasî ew ji îrada gel de ji exlaqa civakê de jî dest pê kiriye. Di şoreşa me de jî li ser vê esasê me dest pê kir heyanî ku vê kêliyê û vê demê niha jî. Ji ber wê jî dema ku ev mîsaqa me, ev peymana me yî civakî ku li ser wê erê bî şûnda jî bi rêkê çi? Bi rêka lijnakî pir berfere, lijnakî ku di nav xwe de jinê esas digire belkî zêdetirî 50. Ew lijne ji çend keso pêk dihat birêz Mûşêre? Ew lijne ji 58 keso pêk dihat, lijna muwessa. Lijnakî biçûk heye 28 kes. Piştî wê lijnakî ji 58 kes pêk tê. Ew belkim sal nîvkê zêdetir nîqaşa wê tê kirin. Heta dew didî didiya 2022 êdî encama nîqaşê wan bi dawî dibe. Êdî dadikevê nav milet komîteyên xwe ava dikin. Îrada gel carekî din esas tê girtin. Yanî ev tiştê we derxistiye nirîna gel hatiye birine. Belê. Ji ber ku peymanekî civakî ye û me got jî îrada mehellî jî esas tê de girtin. Belkim di ehkamên ê dawî de beşê dawî qapiyê dawî jî Di hundir peymanê de jî dibe îrada mehellî esas e. Ji ber wê jî yanî avakirina wê bilemî dibe ku sîstemekî civakî ye jî ji ber û peymana civakî ye. Çawa ku Rêber Apo dibe dibe sosyolojiya azadiyê dibe min ji nav civakê esil de ew ilim derxist lê heman demê de jî ew tiştê ku ez gihîştimê bû mala civakê sosyolojiya azadiyê. Çima? Di vegerê parezlemên seroketiyê dîroka ku ji me re nivîsandiye salên 80 de seroketi dest bi tehlîlê şexsiyê dike. Dibê esil de di şexs de dibê min civak tehlîl kir û di kêliyê de jî min dîrok tehlîl kir. Ji ber wê jî di encam de ev derdikeve. Ji ber wê jî carekî din ev peyman ew jî projeyekî Rêber Apo ji me re pêşkêş kiriye. Li ser esasekî bi îrada gel dibê ku were avakirin. Ji ber wê jî derbasî nav milet bûye, derbasî nav hemû saziyan bûye, hemû meclisên zagonsaz di wê demê de navê we li hemû kantonan, li îdaretên medenî li her derê nîqaşa wê hat kirin. Nirînê her kesî tê de bû û di encam de hemû rêveberiyên di kantonê de kom bîna jî di encamê wê de wek reşnivîskî derket. Hemû kanton di dawî de berî vê jî berkim ew lijneyê guheyî û tevlî hemû hevserokên meclisên zagonsaz derbasî wê civînê bîn çar rojê ber xwe da. Ew her kes bi reşnivîsa xwe derbas bû ne wek kesayetî ku derbas bû. Hemû partî, hemû alî, hemû pêkhat her kes Bi reşnivîsa xwe ema di hundir kantonê de ew reşnivîs derkeve, her kantonek jî bi nirînê her kesî derbasî wê derê bî, ew îdafeyî ser wê mîsaqê. Belkî mîsaq di nirîna me de me digot du rojê ber xwe bide û û dîwan jî wisa digot. Ema ew qisa nerm hat nîqaşkirin, çawa ku ew qisa nerm di nav milet de belav bî, gudarî her kesî kirin, eynî civîna dawî jî bi vê rengî bî. Yanê bi awayekî demokratîk. Bi rastî jî çi qisa mirov bêje Demokratiyekî bi vê awayî mirov nagîniyê jî. Yanê bi rastî jî madmûna wê jî û tetbîqa wê jî demokratîk bî. Belê, yanî cara yekem e gelên Sûriyê li hevdu rû dinin dikarin wek divê çarenûsa xwe bi xwe diyar bikin. Belê. Gelê li ser asta Bakur û Rojhilatî Sûriyê li hevrûniştina wan, erêniya wan, nermayiya nêzîkbûna wan ji bo jinê, meclisa ku were avakirin ji bo jinê, ew bendên hemû bend jî belkî me got 50% zêdetir jî jin jî di nav komîte de ci digirt jî û hemû bend jî ber çav re derbas kirin çiqasa ku heq û hiqûqê wê jî tê de were parastin di mebede de bibe heyanê ku sîstema civakî de heya ehkamê Am jî û heq û hiqûqa de di giştî de jî ev tişt bi giştî ber çav re jî hat derbaskirin bi sîstemekî demokratîk, bi erêniyê her kesî jî û her kesî çi deng û çi rengê xwe jî guhatî derbas bûye, çi nerînên xwe jî hebîn, tedîlat jî ketinê gûr ku bikeve xizmetî civakê heyanê ku gişt astakî ku derbasî meclisa giştî bî, meclisa am ser asta Bakur û Rojhilatî Sûriyê di wir de jî îsdar bî, zaten musadeqa ser wê jî bî. û îsdar jî bî. Belê baş e. Em ê herin gel Birêz Îmad. Birêz Îmad niha em têkevin wek dibên navaroka hevpeymana civakî ya nû ji bo herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ev hevpeymana civakî ji çend benda pêk tê? Wîn meselen wek di vê hevpeymanê de wîn gihîştine têdî wek birêz Mûşîre jî qalê kirî gelên Sûriyê, herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê tevayî rûniştiye gihîştiye encamekê him nerîna xwe ji bo herêma xwe dide hem jî ji bo dawîkirina aloziya li Sûriyê tê jiyankirin. Ev wek dibêjin 12 sal in tê jiyankirin bi dawî bibe û bigihînin sîstemekî demokrat, gel tevayî bi hev re jiyan bike wek dibê ji nû ve jiyanê li vê herêmê geş bikin. Navaroka wê çi hem di milê siyasî de hem di milê leşkerî de hem di milê aborî de yanî wîn dikarin vê hinekî zelal bikin kûrawiya wê da ku em ji gel re bidin nîşandan. Taybet hevpeymana civakî de çar qapî wî hene. 134 madde ne. Ser vê esasî hemû gotinên tê de nivîsandinin menî wî heye yanî. Niha ê destpêkê de ji bo hevpeymana civakî nêrînîn komîtê fere ê reşnivîsk hazir kiriye û ê teng û ê siyaxa dawî de giştî de esas ji bo insan, ji bo civak, ji bo xwezayî û ji bo aborî civakî, ji bo parastinî rewa û ji bo pirsgirêkê Sûrî çawa were şîrovekirin carekî de û were tehlîlkirin û ser esasî wî de çareserîkî çêbibe. Înha destpêkê de mebedê esesî de çêbû. Mebedên esesî ye çawa ye? Yanî wek hin mebedên hatin nivîsandin ji bo Sûrî giştî de yanî teqrîben û ji bo civakê Bakur Rojhilatê Sûrî de teqrîben. Yek jî meselen wek em dibêjin Bakur Rojhilatê Sûrî parçeyekî ji Cumhuriyê Sûriyê Demokratîk e. Belê. Yanî navê li şûna Cumhuriyê Erebiyê Sûriyê. Ew nêrînî Bakurê Rojhilatê Sûrî giştî civakê wê derkê de dixwazin ji bo Sûrî pêşerojê cumhurîkî demokratî be. Yanî navê xwe bibe Sûriya Demokratîk. Ev nêrînî me ye ji bo siba nîqaşî me tev ji bo mufewadata, ji bo Cinêvê, ji bo giştî de nêrînî me wek Bakur Rojhilatê Sûrî ev e. Em nîqaş ser vî dikin. Wîn Yekîtiya Sûriyê jî esas digirin. Erê êdin yanî ji bo parastinî ax û Yekîtî Sûrî de Em dibêjin em em cuzekî ji wa Sûrî giştî de ne û nêrînî me ji bo Sûrî ev e, em dixwazin alozî Sûrî wa ev çareserî wî de vir de derbas dibe. Cumhuriyê Sûrî Demokratî wek berdevkek destpêkê êdê de. Êdin ji bo hêzên civakî yek jê jin. Esas digirtin jin kanên sîstemê xwe de wek meclisekê ava bike û hemû saziyên tevgerin girêdayî jin, hemû komîte, hemû meclisin giştî ew meclise de cî xwe digire û nirxandinekî ji bo qada jin tê çêkirin û ser esasî wî de biryar were derxistin û ew biryara wek civak giştî hurmet bike ser vî esasî. Êdin qada ciwana hewşî ciwana meclisekî wî ava dibe hemû tevger hemû sîstem şî ew şî wir de çêdibe. Ê siyemîn qada edaletê de. Wek dibêjin gerek e em ey însan sûc nebe heya ku qanûneke hebe wî bike sûc û hemû teedî ser nirxî civakê çê bibe ew sûc e û gerek e ew sîstemî edaletê heyî parastinî civakê û nirxî civakê çê bike. Ê din însanî me bi emir bi temen mezin Meddekî ji mebde de hate avakirin ji bo wana. Yanî hemû bêdivî wana were parastin, temînkirin ji bo însan. Te dî wana jî nirxekî civakê ne yanî. Belê temen mezin ji kijan salê de dest pê dike? Yanî tu dibêjî ji 50 salî û jor de yanî tu dibêjî. Ewna giştî de yanî dema em sîstemî dewletê de dibêjin teqaud çêdibe. Belê te dî li hin welatan heye 60 sal e hinekî hinekî ew hîn heya niha vir de bêli nebî heya qanûn derkeve pê de. Qanûn amilîn em derdixînin dema wa demê de bêli dibe. Bes esas çi ye? Ino yanî wek meddekî esasî ji bo însanî temen mezin me hevpeymana civakî de hurmetê wan e bîdîvî wan a cîhanê de ê tenduristî de were peydakirin. Ê din ser Meselê hemû pêkhatiyan werin parastin. Wek ziman. Yanî hemû ziman yek. Mistewayekî tê girtin. Yanî nabêjin mesela ew zimanî pirranî gelî vê derkeyê gereke esas bê, vayê hindik e gereke ne esas bê. Hemû ziman û çand giştî wek hev tê girtin û wek resmiyet ji bo saziyan we tedawil kirin zimanên erebî, kurdî û zimanên siryanî esas e wek resmiyet e. Belê ev di fermî de sê zimanên sê ziman in sereke ne. Sereke ne. Ewna tê nirxandin. Ê din ji bo parastinî mafên pêkhatiyan ew gelan. Meselen gelên kurd madekê esasî tê de hate nivîsandin parastinî mafî wan. Te dî kurd bi sala bi sedsala mafî wan tune bûye û siryan jî hew jî madekî ji bo wan hate nivîsandin. Yanî ji bo dem pêş Ev gelê ku di demeke dirêj di qirkirinê de derbas bûne ji bo wana taybet. Wana dixwastin wek gelekî civînê de hazir bû digot em manî tecrûbeyê dem çûyî em derbas nakin carekî din gereke madekî taybet ji bo me heye wek dibêjin temyîz îcabî ji bo wana ye ew jî tê nivîsandin ew wek mebedê amê de ew nîqaş û meselê parastinî asar meselê parastinî civakê û sîstemê giştî de Mebedê esesiyê de hate nirxandin û meddekê esesî tê de. Bendê duyemîn wek maf û maf hiqûq û hurriyet em dibêjin. Hiqûq û hurriyet dest pê kir însan de, mafê însan çi ye? Mafê însan ciyanê de heye wek uqûbet edem lexw bû yanî tê de. Ser vî esasî de ji bo parastinê însan. Sebeb çi ye? Sebeb ino em însan in naxwazin însanekî bikujê û hedefî me ji meselen însanekî sûc kir em dixwazin wî şiyar bikin. We'yê wî çêbikin, îslahekî wî çêbikin. Dema tu wî bikujî tu nikanî ne we'y bikî û ne îslah çêbikî. Ser vî esasî hate lexwkirin idûm uqûbet el-îdam û hemû însan mafî wî heye wek hurriyet giştî kanê tê de ciyan bike. Ser vê esasî de mesela însan nabe îşkence bê. Nabe însan îtîqad bê bê usûl resmiyê. Usûl resmiyê heye. Yanî însan mesela asayî şerê însanekî bigire bê xeberî niya bê ew bê xeberî mehkemê nameşê. Ser vê esasî de hate nîqaşkirin. Pir mebed hatin nivîsandin ji bo hurriyet û hiqûq. Ê din beşê siyemîn nîzam mujtemeyî. Nîzam mujtemeyî de dixwast sîstemekî ava bike çawa em wek civakî vê derkê hemû pêkhatiya de hemû mezehba em kê çawa bi hevdu re ciyan bikin. Ser esasî komîn de dest pê dike heya meclis hemû heya meclisên destaya de heya mufewadiyê de gî nirxandinekî ji bo çêbû. Yanî esasî ciyanî me de komîn e. Hemû însan Bakur Rojhilatê Sûrî de ciyan dike endamekî komînê ye û nêrînî xe gereke komîn de were dayîn û esas were girtin û ser vî esasî de komîn esasî dîmoqratiyê ye. Em dibêjin dîmoqratiyê mubeşere. Esas wê derkê de tê ciyankirin. û xweserî wî jî heye û hemû reng reng û ciyanê tê de çêdibe ew komîn kanê biryarî xwe wê derkê de nîqaş bike û biryar bistîne û nabe meselen bajar ew tax mudaxele karî komînê bike ille ser esasî giştî de. Dûra ava dibe tax ava dibe bajarî mezin de dûra belde bajar ava bajarok ava dibe dûra bajar ava dibe kanton û îqlîm de. Sîstemê tê de çê bîye sîstemekî ufuqî û amûdî. Niha meselen komîn endamî meclisî navçeyê de û bajar de ye. Hevserok. Hevserokî bajar de endamî meclisî bajar bajarok endamî meclisî bajar de ye û ê bajar endamî hevserok endamî meclisî kanton de û hewha. Yanî bi mane ino hemû sazîn û meclis û komîn bi hevde re girêdayî ne, tensîq bi hevde re çêdikin û bi hevde re biryar tê standin û qerar tê standin û ser wî tenfîz dibe. Ser vî esasî de niha wek sîstemekî civakî ava bûye. Dû re em darin hemû dest ser astî kantonê de û Bakur Rojhilatê Sûrî de destayê ava dibin. Kêlek destayê de meclis ava dibe. Hedefê meclisê ava bûye ino destayê bi tenî xwe nêrînî xwe û biryarî biryarî qadê tê de ciyan dike bi tenî xwe nebe. Gerek e hemû sazîn sivîl, tevger muşereke bike. Mîsalî wî de meselen meclisên perwerde heye. Meclisên perwerde kî tê de endamtî digire? Yek hevserokê destayê perwerdê. Ê din yekîtiya şagirta, yekîtiya mamosta, akademiyet in, cemaet in. Hemû peymangehên, hemû sazîn û qadê perwerdê de dixebitin, micûl dibin, ewna endamî ew meclisê ne. Dema nîqaşekî çêbibe ji bo qerarekî stratejî, ew meclis kom dibe, nîqaş dibe, biryar distîne û destayê tenfîz dike. Ser nûrîna hemû ye. Ser wî esasî de hemû destayê me meclisî wana ava dibe û meclisekî ji bo jin jî ava dibe, ji bo ciwana jî, ji bo meclisê hiqûq jî çêdibe, ê aborî jî çêdibe, hemû meclisin ê parastinê jî ew çêdibe. Ser vî esasî de nîqaş çêdibe û her qadekî biryar gor qadî xwe distîne û tetbîq dike. Dû re em darin wek hêzên parastinê wek parastinê rewa temsîlê wî yek hêza parastinê heye Qesedê, Quwetê Sûrî Demokratîk û hêzên hindirî û hêzên yekbûne jin. Gî cî xwe de tê de digire û sîstemî wî de giştî wek hêzekî tê avakirin û nirxandinekî ji bo parastinî hindirî û derva çêdibe. Ê din cem me mufewadiyê ava dibe. Mufewadiyê ji bo hilbijartinî dem pêş de çêbibe, qanûn întîxabat çêbibe, çawa teqsîmet îdariyê, çawa hilbijartin çêbibe wano ser îşraf dikin we mutabea dikin û ê din ji bo mehkemet Mehkemê Parastinê Hevpeymana Civakî jî wê ava be wek sîstemekî ser esasî em dibêjin mehkemê distûriyê ye. Bes vê derkê de ew mehkeme piranî wî ew pirsgirêkî nav civakê û nav saziya çêdibe, meclisa çêdibe, ew nav meclisa giştî çêdibe, ew tefsîrin ji bo eqd îctîmaî çêdibe, wa demê ew mehkeme mudaxile dike û kanê dike. Tiştî herî pîroz da ew medê mehkemê de ino insan kanê îtîrad bike ser esasê ino ew qanûnekî ne gor mîsaq peymana civakî ye û ew mehkeme kanê nîrînî xwe tê de bide û biryar tê de bistîne. Ew yanî dêlê heta civak dike va astî. Beyna me sîstemî dewletê de ino bes mehkeme kane taen bike bêje ino ew ew medda ew ew qanûna dijî distûr e. Vê derkê civak jî kane mudaxile bike, birêkin hene û qanûn jî wê were avakirin ji bo wa tiştî de. Sîstemê civakî de em derbas dibin darin ehkam amê. Ehkam amê nirxandinekî ji bo giştî de çêdibe. Ser esasî Mîsal dema texyîr demografî çêdibe mîsalekî wek ehkemê amê de te dît texyîr demografî de wek mustewtenet çêdibin. Wa demê îltîzamekî ser îdara zetiyê çêbî ew esarî hey ê texyîr demografî gerege lexw bike rake. Yani bi mena niha meselen Efrînê de pir mustewtanet çêdibin û hin mustewnet ser axê hin civakî wel sivîl çêbîne. Ê dema rizgar bê Efrînê û ew mileta vegerê nikane ew mustewtanata lexû bike. Dibê wa demê erkê îdara zetiyê herê ew mustewtanata veke çareserîkî ji bo wa mişkila çêbî çêbike derxîne û tetbîq bike. Tiştî girîng de me nîqaş kir wek me bedê esesiyê de Ji bo rizgarkirinî ev deverên dagir kiriye ji dewletê Turk erkekî ser erkekî ser îdara zetiyê çêbiye û îdara zetiyê gerek e ew mantîqana giştî rizgar bike. Baş e. Em ê werin gel Birêz Muşîre. Birêz Muşîre niha te dî Birêz Îmad yanê wek dibêjî di çarçovayê giştî de jî got û te dî ket hinekî ew ê wê. Em ê niha werin hin wek dibê ew in hene ji we jî bipirsin. Gelek pirsnîşan hene ji bo vê hevpeymana civakî. Niha meselen wek Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ji çend kantona pêk tê. Ya din te dî zimanên sereke sê ziman in. Li gorî Birêz Eyman jî gotî di hevpeymana civakî de jî hatî nivîsandin. Zimanê Kurdî ye, Erebî ye, Siryanî ye. Te dî ji bilî vana jî pêkhateyên din jî hene. Pêkhateyên wek Çerkez, te dî piranî li Minbicê hene, Turkmen jî hene. Yanê gelên din jî vê zimanayê çawa bibin, yanê di sîstema perwerdê de wînê çawa nêzî vê zimana bibin? Belê. Belkim sîstema ku hatî rûnişkandin sîstemekî pir bi nirx û pêrûz e bi nirînê hemû pêkhatan. Carê yekem e milet bi xwe xwe bi rê ve dibe. Belkim me got jî çareseriya pirsgirêka ku heyî. Û li Eqd el Ke'de di hundir Rojhilata Navîn bi giştî de jî ew sîstemekî demokratîk e. Û cara yekem e gel xwe bi xwe bi rêva dibe, gel hir û proje xwe bi xwe ava dike, projeya ku Rêber Apo pêşkêş kiriye. Hir û bi nerînê vê gelî, bi nerîna vê miletî û encama ku bi salan e ev peyman her wext jî tê guhartin, ev cara duyemîn û sêyemîn e jî. Belkim heger ku sîstem ne demokratîk ba ev guhartin nedihat çêkirin. Belkim hikûmet zû zû guhartina wan tê çêkirin jî lê ema dibin peyman sabit e. Lê dibê ku tiştê ku hat nivîsandin bikeve xizmetî civakê. Ji ber wê jî her ku em di nav guhartin û veguhartinê de ne, dema em dibin sîstema me seroketî dibê sîstema me gerdûnî ye. Gerdûn her di nav guhartin û veguhartinê de ye. Sîstema me jî nerm e, bi îrada vê gelî jî pêk hatiye. Ê ev pîvanên civakî jî belkî pir tiştin guwanî ziman jî heye lê di nav wê de jî ev xwesteka miletê Efrînê bî bi taybet rizgarkirina herêmên dagirkerî bi taybet jî rizgarkirina Efrînê bi rastî jî mirov hestiyar dibe dema ku behsa vê dike. Di nav pîvana de pir tiştên girîng jî hatin ziman ji bo mafa jinê, ji bo mafa pêkhatan, ji bo mafa her kesî jî belkî me got dema jinê di nav de ci girt jî hemû bend bi taybet benda Dew pencê ez bawerim dew şeşê ye. Ew girêdayî jinê ne, çawa ku jinê biparizin, çawa ku aboriya jinê xurt bikin, çawa ku li hember şidetê wê biparizin. Di milekî din de di nav sîstema civakî de jî ev meclisa jin ku hatiye avakirin, biborîne dixwazim hinkî ser jinê jî binirxînim. Biborînin birêz Muşrêza tu min ew jî te bipirse ji ber ku wexta me jî teng mayî hêdî hêdî em ber bi dayî jinê hema pênc deqe me mane destpêkê ji bo zimanê te diyar bike yanî di alî wê de wê çawa bê. Ji aliyê din jî zaten min ew pirs bipirs yanî te dî birêz Îmad jî qalê berî wê ji te qalê kirê ji bo jinê ji te dî xwesertiya xwe ye hemê ciwana xwesertiya xwe ye hemê pêkhateyên din jî xwesertiya xwe ne. Min kom serev kin ê baş be. Min xwest ku ez bigihînim sîstema civakî ez binim sîstemî û ez nêzîk bibim ji ber wê ez zêde neketim nav verokê. Di pîvana civakî de berkim tê ziman em sîstemekî cumhuriyekî Sûrî demokratîk dixwazin. Di wir de belkim her tişt bê li dibe. Belê. Û belkim em beşekî ji Sûriyê ne. Gor qanûn, gor kongreyan nav netewî bi giştî. Belê herêm û herêm û Bakur û Rojhilatê Sûriyê çend kanton in? Di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jî heft kantonê wê hene. Belkim berê îdaretin medenî bîn. Belê. Lê niha bîn heft kantonên wê bi giştî bîn kanton. Sîstemekî bi vê rengî tê avakirin. Di milekî din de jî ev kesên ku di hundir vê bajarina de bi giştî de belkim me got sê zimanin sereke ne. Ew di fermiyetê de. Ew di fermiyetê de ekseriyê ji ber ku hewan. Yanê belkî ku pirsgirêkê wê tune ba hinkî ku pêra pir ew derneketibana se belkî bi giştî jî ê bibana fermî. Yanê dema em dibin sîstem demokratîk e demokratîk e. Ema dema ku tu ew qisa ziman tu binivîsînê dibê ku ew qisa pelik hebe, ew qisa terceme hebe di hemû qanûn de dibê, di emelê te yê muesesî de muesesetî de dibê, di çi de dibê bila bibe. Ji ber wê ew ekseriyê kî ne sê ziman in fermî ne yan din hemû zimanên din jî fermiyetê wan heye ji bo xwendina xwe, ji bo ku wek dibe bi zimanê xwe, bi çandê xwe, bi hebînê xwe azad ne. Belkim em dizanin ku wek gelê Kurd zimanê me qedexe bî di hindir dewletê Tirkiyê de belkim di hindir malê xwe de êdî nikarin bi zimanê xwe biaxivîna. Ew qasa sîstemekî şofînî, ew qa qeme'kirin, Ew qisa sîstemekî înkarkirinê lê berdewamî wê qirkirin û tunekirin bû. Ji ber wê jî ev sîstema me dibêje her kes hûn hene bi rengê xwe, bi çandê xwe, bi hebînê xwe, bi naslamaya xwe her kes kanê ku wisa jiyan bike. Di milî Di karê xwe rêxistin bike. Belê, di milî telîmî de jî dîsa her kes ku heye. Her kes kanê ku bê ez heme bi zimanê xwe jî herê berdewam bike fermî di milî telîmî de jî berdewam bike. Yanê ti carî mafê ti kesî neyê xwarin jî. Sîstema me belkim di hundir heq û hiqûqa de, huriyeta de jî, di wê derê de jî dîsa mafê her kesî tê parastin, edaletekî civakî tê meşandin. Belkim dema em dibin peymanek di dema dîrokî de hebî, di wê demê de di milî exlaqî de lihevkirin hebî, lê di kêlekî wê de jî di wê demê de însanekî ku sûc kir gor wê peymanê hesab jê dihat xwestin, ew jî edaleta civakî wê platforma ji wê însanî re dihat çêkirin. Ji ber wê jî dibe ku hêdî hêdî însan ber vî here û di nav wê de jî edaleta civakî ya jin jî heye. Ji wî ku parastina heq û hiqûqê jinê û divê ku wekheviyekî di navbera belkim em dibin doza me ya Kurda ye, doza me ya hemû gelan e ya însaniyetê ye ama di nav wê de ji cinsêkî beşeriyetê bi giştî jî hatî qeme'kirin. Dagirkeriya destpêkê ew jin e. Ji bo parastina heqê jinê edaleta civakî ya jinê jî heye. Ji bo ku carekî din erka xwe yî sereke jin biftilîne ew edalet carekî din vegere. Di nav sîstemên civakî de jî belkim pir hat şîrovekirin jî ema bi taybet ez ê ji bo jinê jî binirxînim. Lê me got jî di vê demê niha de herî zêde Meclisa Gelan ew. Bi erkekî sereke re dibe, rol carekî din ji wî re vedigere. Di demê destpêkê de belkim peymanên kevin de yan di sîstemê me yê kevin de zêdetir erk nedabîn peymana ew meclisa gelan yan meclisa teşrîî. Ema di vê demê de meclisa tenfîzî yan destayê wê hinkî karê wê qers dibe. Meclisa teşrîî ji ber ku me got îrade dibe îradekî mehellî, îdarekî mehellî esas ji gel de dest pê dikin, ji komîn de bigir dibe meclis heyanî em bigînin kantona û hetanî ser asta heremê û heman demê de ez hir û ez endamekî di vê komînê de hevseroka komînê me lê em a ez endama meclisa di hundir beldê de me jî. Ya hevseroka beldê belkim birêz Îmad jî anî ziman. Di heman demê de hevseroka beldê ew civînê xwe bi rê ve dibe, dengê vê miletî vê beldê bi rê digire, raporê xwe ve derbasî meclisa kantonê dibe û ya kantonê her wiha bi wê rengî derbasî ya Bakur û Rojhilatî Sûriyê dibe. Wek dibêjin tewasulik heye. Heta di milî leşkerî de dîsa Ew erê dike li ser. Merceiya wê Meclisa Gelan e. Em bên di milî sîstema ya hundirî de êdî desta namînê. Di milî belediyeta de êdî dibin îtîhadat, xweseriya wê tê avakirin. Wek îtîhadata ser asta Bakur û Rojhilatî Sûriyê tê avakirin. Hilbijartina xwe bi serê xwe çêdike. Yanî sîstemekî pir xweş e. Ew saziyên me yî kêm Mane mektebin neqid wek dibe ji bo ku tu dab dikî di milî malî de tu çê bikê. Ji ber ku pir fesad bi pêş dikevê, pir destdirêjî çê dibê. Ji bo ku tu dabt bikê tu di nav şoreşekê de yê, tu di nav şerekî de yê. Ev peyman dibe ku bikevê xizmetî civakê. Çi di milî ewlehî de dibe heta milî tenduristî û aborî û her wiha hetanî parastina jinê jî meclisekî jinê jî di heman demê de tê avakirin. Ew meclisa jinê jî çawa ku îrada jinê kanibê biparizê. Çawa ku jinê ku bi rêxistin bikê. Belkî muneseqiyat hebîn. Ema muneseqiyet keseyat bîn, têrê nedikirê, pir car şexsî jî pêş diket. Ji ber wê jî ev meclis ê bibe bersîfik. Ew wek berlemanê jin di hundir kantonê de dibe yan jî di heremê de dibe. Ew ê bibe denga jinê, îrada jinê temsîl bike, kanibe jinê gûbirêxistin bike, kanibe parastina jinê bike jî. Di heman demê de ew kesên ku di wir de muneseqiyetên ku heyî Di hundir meclisa jin de ci digirin, di hundir meclisa giştî de jî ci digirin. Sîstemekî pir xweş e. Me got dema em dibin hemû deste dibin dibin mecalis û hir û meclisa jin jî tê avakirin. Îrada gel wê demê ew dibe esas. Ji ber ew kesê ku di hundir desta de ci bigire hemû destayan de jî ew kesên ku di niqabeta de di îtîhadeta de ci digirin her kesik gûr destayê. Meselen ya tenduristî Wek dibêjin ev niqabetê doktorê esnanan e, niqabetê toxtoran e. Hemû saziyên girêdayî tenduristî temsîlciyê wan, rêveberê wan di wê meclisê de cih digirin. Ne tenê meclisekî rûniştiye û li ser de keda vê miletî tenê nirina bide, na. Însanên ku di nav îtîhadata, însanên ku di nav neqabeta de, însanên ku di nav saziyên girêdayî van destayê de ew di nav de cih digirin, ew di nav emelî de ne, bi milet re mijûl dibin, tên heman demê de jî bi nirînê xwe di nav meclisê de rûdinin, kanin biryarna bikin xizmetî vê civakê. Ji ber wê jî me got ev desthildarî yan jî bîroqratiya ku bi pêş ketî êdî ê zeîf bibe, îrada gel ê bi pêş keve, sîstemên demokratîk ê bi pêş kevin. Di heman demê de jî em bên qapiya dawî jî ya ehkem el amê. Di wi derê de jî Meselen dema tu tu hir û tu cizekî ji Sûriyeyê ye, tu nikanî nav li Sûriyeyê giştî bikî. Lê hir û em bi proje xwe ez bi vê navî derdikevim Cumhuriyê Sûriyê Demokratiyê. Lê ema ew benda dawiyê benda 133 ya, ew benda ku dibê ez kanim ku vê sîstemê xwe bigewirim jî, wel mîsaq qabil lit tadîl dema ku tewafuqek di navbera me, tewafuqekî kulî di navbera me û dewleta Sûriyê de ku were çêkirin. Di wê demê de qabilê li tedîl. Demekî dîsa sîstema min nerm e. Ez parçebînê naxwazim di hundir Sûriyê de. Em ne înfîsalî ne. Sîstemekî me got ne tenê ji bo Li gorî berjewendiyê Sûriyê giştî be. Ji bo berjewendiyê hemû gelan e. Ji bo pirsgirêka di hundir Rojhilata Navîn bi giştî de ji bo ku bigihîne çareseriyekê. Ez bêjim ji bo Bakurê Sûriyê tenê belkim niha li vi derê li ser asta Rojavayê Kurdistanê bî, bî Bakurê Sûriyê hir û heman demê de piştî wê ne demekî dirêj me dî kongra me sedeyê hir û hat lidarxistin ewqa însan Ji hemû muhafazatên Sûriyê û ji hemû kesên ku muaradeyê mu'tedil ku hatin tevlê bîna, ev bi xwe serkeftiniya vê peymanê ye û hêdî hêdî êdî asta em bên Sûriyê ê derbas bike ê asta dewletî jî ê sînora derbas bike. Ji ber ku ev çareserî ne tenê ji vir re ye, ji bo Îsraîl re ye jî, ji bo Xezê ye, ji bo her kesî re jî hir û komkujiyê bi heqê vê gelî ku tê meşandin, çi li wir dibe, çi li ku derê dibe jî bila bibe, Çareserî û pirsgirêk vê pirsgirêkê bi giştî çi ye? Li hember teasub dînî, li hember teasub qewmecî. Dibê ku em sîstema demokratîk pêk bînin, ew jî di ku de ye? Îdara Zetiyê, El Umme El Demokratiyê, ew bersîfa her tiştî ye. Belê, baş e. Birêz Muşîre, wek dibên me dem jî zêde bir, ema pirsa dawî ez ê ji we jî bipirsim û pirseke ji birêz Îmad jî hemû herek deqekê. Niha ev hevpeymana civakî wînê kengî dest bi pratîkê bikin? Belê, yanê di Tedî wek eqid, wek navarok hatiye daynin, di alî tewrî de, nazarî de, ema pratîkê wînê kengî dest pê bikin? Belê, dîrokê wê belkî diyar nekirine, lê ema dema ku îsrar bû dibê ku em dest pê bikin jî û ya din jî çi dixwazim bêjim, tenê gotin nazarî jî çiqo însan bêjê di milî zihnî de heger ku em guhartinê xwe çênekin jî têrê nake, belkim ev mecalisên ku heye ew ê bibe bend li hember pir zihniyetên ku xwe neguhartine ê bibin bend û ê li piştê jî bigirin. Em ê kanibin qels bikin wê zihniyetê, em ê bigihînin sîstemekî demokratîk ku li ser erdê jî pêk were. Belê baş e. Birêz Îmad hema deqekê hev hevpeymana civakî ya nû çawa nêzî olan dibe, olên heyî di herêmê de? Hevpeymana civakî de ji bo ola giştî de Nêzikbûnî wî de ala esas her olekî xweserî wî heye. Yanî wek zimanê dolî fermî de diyar bûne diyar nebûne. Esas em dixwazin hemû ola hevdu qebûl bikin. Yekîtiyekê çêbike. Yekîtiyekî çêbibe û niha destayekî wê ji bo ola çêbibe û meclisê wî jî ava bibe. Ser vî esasî de nirxandinekî ji bo wî hate çêkirin û ev sîstema hate û temsîlî wan a Komîteyê Fere ê 158 endam tê de tê de hebû û ê teng de jî hebû, temsîlê hemû ola tê de hebûn û nirxandinekî wê derke çêbû û gihîştine ev biryara û ev nîqaşa. Baş e, yanî ne wek dewletê ku wek dibîn zimanekî tenê fermî, olekî tenê fermî, Tevahî olan wîn esas digirin, tevahî zimana esas digirin ji bo wek dibêjin yekîtiyek di navbera gelên Sûriyê tevahî de çêbibe. Û hew armancê hevpeymana civakî ye. Baş e. Esas ino hemû bi hevdu re ciyan bikin, qebûl bikin ciyan bikin bi bi rêkekî demokratîk wek azadîkî nav civakekî exlaqî siyasî. Belê, baş e. Mixabin em bi vê awayî digihînin dawiya xelekê. Wek dibê hevpeymana civakî mijarekî gelekî berfireh e. Dema ku ji me re hatî veqetandin jî li gorî wê demê jî me hin mijar nîqaş kirin. Lê mixabin dema me jî diqedê. Em lêborînê ji we dixwazin. Dawiyê de em spasiya her du mêvanên xwe yê hêja û qedirbilind dikin. Îro bi me re bî mêvanê me yekemîn Birêz Îmad Dawûd, Hevserokê Meclîsa Gelan a Demokratîk li Şehbayê Birêz Îmad Gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Spas ji we re ji bo hemû temaşevanî we. Belê. Her wiha em spasiya mîvana xwe yê duyemîn Birêz Muşîra Mila Reşîd ew jî Hevseroka Meclisa Gelan a Demokratîk li Şehbayê. Gelekî spas Birêz Muşîra ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Sax be spas dikim. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka îro li gorî dilê we bê, ta mijar û xelekek din her şad û bextewar bin.